Piştî şerê Efrînê de rewşa hevalê me Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî di Partiya PDKS'ê de wenda bû û ne diyar bû û çiqas pirsiyan jê çêdibûn tu agahî me ser wî nedibîst. Berî sê çar roja ji hepsa Elaya telefona çûbû ji malbata wî re ji Efrînê re Nûvayê Ebdurehman Apo li hepsa Elaya di Qamişlo di hepsê zindanê de ye. Do malbata wî hatin çûn serdana wî hepsê jî di. Bi rastî jî ev sal û zêdê sal û meheke teqrîben çêbûyê di zindanê de rewşa wî tunduristî negirtî baş e û em hêvî ne malbata wî dîtibûn û vegeriyan îro çûn Efrînê jî. Fe em hêvî ne inu bê berdan û veger nav wele zariyê xwe û nav miletê xwe. Ino cê Ebdurehman Apo ne di zindana de yî cî wî gerek ana îro di nav miletê wî de bê, di pêşkêşiya partiya wî de bê, di serkirdeyatiya partiya wî de bê. Ev kiryarê PYD pê radibe van serkirdeyê Kurda digirin dixin zindana wek Ebdurehman Apo nakevin ne proja netewa Kurdî, nakevin ne xizmeta qediya me. Îro divê em tev di li ser hevdû bin, îro miletê me divê ser hevdû bi. Em dibînin alem tev di digên hevdû illa miletê me. Ev kiryarê PYD pê radibin, em bi hêvî ne dev jê berdin, ji van kiryarê çewt berdin û vegerin rêza netewiya Kurd.